روژا سێشەمێ bi sedan ji xwe pêşanderan li paytexta South Carolina Columbia kom bûn. Wan daxwaziya hilanîna alê konfederasyonê kirin. Qanûnderên wê wilayetê biryar dan ku danûstandinê li ser vê pirsgirêkê bikin. Hinek kes dibêjin ku ev al bûye simbola cudabûnê bêtir ji ku bibe simbola dîroka South Carolina. But it's also true. هەروەها ڕاستە ku kesên din jî hene. Grûpên hesker jî hene ku ala şer dikin sîmbol ji kînaxwe re. Wênê wî kujerê neh Efrîqiyên Emerîkî kuştin li Charleston hefteya borî derketin û tê de diyar dike ku wî alê konfederasyonê bilind kiriye. Hinek qanûnderên li wilayeta Mississippi dibêjin ku alê başûrê Amerîka nîşana konfederasyonê li ser e. People are using this flag as a symbol. Xelk vê alê wek sîmbola kînê bikartînin û ev jî nabe ku bibe parek ji ala Mississippi. Çend xwediyên kar û bazaran roja sêşemê gotine ku ew nema tiştê ku ala konfederasyonê li ser difiroşin. Ew her wisa tiştên bîrhatinê ya nîşana konfederasyonê li ser wê ji bazarên xwe hilînin. Berbijara seroketiyê ya Demokratîk Hillary Clinton bi xêrhatina vê biryarê kir. Ez her wisa ji bazarê Walmartê dixwazim ku van tişta helînin. Ev bazarên wekû Amazon û eBay û Sears firotina van tişta rawestandine û ez lezî li hemû bazarên dikim ke ew jî wisa bikin. Clinton li gelek dêrên Efrîqiyên Emerîkiyan ji bo kampeyna xwe axivî li Missouri. Wê got ku nejadperestî hîn heye li Amerîka û ku qanûn bi tenê vê bidawî naîne. Wê daxwaziya diyalogeka vekirî kir li ser vê pirsgirêkê. Divî em beramberî nejadperestiyê rawestin ya ku di henderî gelek ji me daye. Ez karim bêjim gelek zehmet e. Em li ser viyekî biaxivin û birastî em hemû dikarin direw bikin û bêjin ku em ne nejadperestin. Lê ev ne rast e. Serok Barack Obama wê roja êniyê li behya keşa Clementa Pinckney yek ji wan neh kesin hatine kuştin bax ve. Ravindowski, Dengê Amerîka.